Li Bakurê Kurdistanê perwerdehiya bi zimanê Kurdî bi taybet jî di werzên perwerdehiyê de dikeve rojevê. Mafên dersên bijarde yên bi Kurdî hebe jî gelek astengî û kêşe hene ku perwerdehiya zimanê Kurdî bi serkeftî bi rê ve biçe. Saziyên ziman jî bangewaziyê xwe dikin ku malbatên Kurd berê zarokê xwe bidin dersên Kurdî yên bijarde. Nivîskarê lêkolîner yê Kurd ku bi xwe jî mamoste ye Seîd Veroj balê kişand ku dewlet her çiqas mafê dersên bijarde yên Kurdî nas kiribe jî bi polîtîkayên ku dimeşîne dixwaze naveroka wî mafî pûç bike. Lê aliyên Kurd jî dikarin plansaziyeke baş bikin da ku ji mafên heyî sûd bê girtin û daxwaza mafê din jî bikin. Dersê bijarte ji bo zimanê Kurdî ne çareserî ye. Lê weka pêngava pêşî gavekî baş bû, girîng bû. Eger di vê pêvajoyê de mamosteyê zimanê Kurdî, civaka Kurd ji bo vê yekê bê amadekirin da ku siberoj perwerdeyiya bi zimanê Kurdî çêbe, ji bo wî bête bikaranîn bêguman gavekî girîng e. Lê eger ku mafê netewa Kurd, miletê Kurd tenê ewqas bê dîtin, ew gelek kêm e, tu îzahata wî tune. Merheba ji we re, hûn hemû bi xêr û xweşî hatine. Partiya Demokratîk a Gelan, hdp, û Sendîkaya Kedkarên Perwerdeyê Eğitim Senê jî balê dikişînin ku dersên bijarde çareserî nîne û loma jî divê çalakî ji bo perwerdehiya mîsoger ya bi Kurdî bê kirin. Loma jî bangewaziya dersên bijarde jî bi erênî pêşwazî nekiribûn. Nivîskarê lêkolîner Roşan Lezgîn jî anî ziman ku divê daxwazên zêdetir nebin hêncet ku ji mafên heyî sûd neyê girtin û daxwaz kir ku hemû Kurdên ku zarokê wan diçin polên pênc, şeş, heft û heştan dersên Kurdî bibijêrin û di daxwazên xwe de rik bin da ku rêya mafê zêdetir jî xweş bikin. Divê polîtîkaya me ev be ku em ji mafekî biçûktirîn jî em heta dawî jî îstîfade bikin. Ev têrî me dike Hîç nake. Ev qîmê miletê Kurd dike ya jî ji bo miletê Kurd dibe dermanek ji bo derdê miletê Kurd re? Na, gelek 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 kêm e. Lê belê divê em heta dawiyê jê îstîfade bikin. Ev polîtîkaya me be. Çi maf dibe bila bibe. Dixwazî bila ev be û wekî din jî. Em bibêjin eger hiqûqekî di warê hiqûqî de li nav sînorên siyasî yê dewleta Tirkiyê ji bo Kurda tiştekî biçûk jî hate dayîn mesela bo nimûne tedî berê nav lê kirina navê zarokan bi Kurdî qedexe bû. Lê belê ana serbest e. Divê em heta dawî em ji wî mafî îstîfade bikin. Ve bu coğrafyada daha çok gelmişler. Nivîskarên Kurd balê dikişînin ku salê du sê mamoste ji bo Kurdî tên tayînkirin da ku nebûyîna mamosteyan bibe hêncet ku dersên bijarde yên Kurdî neyên bijardin. Lê divê saziyên ziman yên Kurdî û partiyên siyasî jî xwedî helwest û polîtîkaya bin da ku mafê Kurdî bên cîbecîkirin. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.